Dem baş temaşevanên Xwebûnê ji bernameya mijarek û mêvanek em ê vê carê dîsa li ser rewşa Başûrê Kurdistanê biaxivin. Wekî hûn zanin di 15 Nîsanê de Mesrûr Berzanî çûbû Stenbolê û Serokkomarê Tirkiyeyê Tayyip Erdogan ziyaret kiribû. Her wiha dîsa Misteşarê MİTê Hîkmet Fîdan ew pêşwazî kiribûn. Lê ew dîmenê ku hate dîtin ala Tirk li pişt wan bû lê ala Kurdistanê tune bû. Dîsa sekinên ku li wê derê sekinî bûn ew tabloyek pir balkêş hebû di aliyê dîplomasiyê de tê çi watê. Piştî wê hevdîtinê me dît ku bi hevkariya PDK'ê û dîsa AKP'ê li Başûrê Kurdistanê li dijî PKK'ê operasyonek hatî destpêkirin. Em ê vê mijarê biaxivin. Niha li gel me biryarderê YNK'ê, Parlamenaya YNK'ê Birêz Zikrî Zêbarî li gel me ye. Birêz Zikrî hûn bi xêr hatinin. Zor spas. Birêz Zikrî hûn dikarin hinekî qala wê tabloya ku li Stenbolê derket pêş ew mirov çawa bixwîne? Ji bona gelê Kurd, ji bona Kurdistanê mirov çawa pênase dike? Belê. Bi rastî de ew seredana birêz Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo Enqere bi rastî de seredaneka hizbî bû şên bû nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê YNKê û Tevgera Goran gel dane bû neşên bê mete seredaneka hizbî bû ez nizanim ka tu wê kombînê de çi behs hatiye kirin lê Hêvîdar im Partî Demokratî Kurdistan bizanê bîr biketeve qewara siyasî Herêma Kurdistanê xeteriyateka geleka mezin ya li ser. Eve çendîn sal e dewleta dagîrkera Tirkiya hêriş dikete ser Başûrê Kurdistanê peceta PKK'ê. Bi rastî de hîç peywendî PKK'ê ve niye belku ev hêrişa tund ya nerewa bo ser Başûrê Kurdistanê dest pê kirî. Gerê te ve bo hindê eve 2023 gelek nemaye dibîte sed sal ku careka dîke peymana navbirina gelê Kurd day careka dî xewna Erdogan ewe ye careka dîke Başûrê Kurdistanê û Mîsil û Kerkûkê careka dîke dagîr biketeve. Di rastî de dewleta dagîrkera Tirkiye û Erdogan hebûna Kurda pê qebûl niye. Eve çendîn çendîn hêriş dikete ser her sê parçê Kurdistanê. Bi rastî xewna Erdogan e navbirina gelê Kurd e li her parçeka Kurdistanê bît. Hîç hîç peywendî PKK ve niye ku ew hêrişa nerewa nûke bû ser Başûrê Kurdistanê dest pê kirî. Di rastî de hemî gelê Kurd bila baş bizanît hîç peywendî PKK ve niye. 2005 wextê federalî bû Başûrê Kurdistanê hatiye çespandin. Erdogan Erdogan miqabileka xwe televîzyonê de bêjtê min xelatiyeka geleka mezin kir ew federaliya Başûrê Kurdistanê min qebûl kir lazim e min qebûl nekirba. Nûkeş xewna û ew e careka dîke yan qewara siyasiya Herêma Kurdistanê di nav bibe yan vêxte berjewendiya xwe Dijî parçê diyê Kurdistanê bi kar bînît. Rastî de lazim e gelê Kurd baş hişyar bî. Hêrişa dewleta dagîrker a Tirkiya bo ser sê parçê Kurdistanê ye. Rojavayê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê xwîna sedan sedan kur û kiçê neteweyê Kurd hate azadkirin. Lê dewleta dagîrker a Tirkiya hebûna Rojavayê Kurdistanê, hebûna neteweyê Kurd pê qebûl nebû, çû hêriş kire ser Efrînê û Efrînê dagîr kir û çendîn çendîn cara hêriş kire ser hemû Rojavayê Kurdistanê bi rastî. Bakurê Kurdistanê Helbijardineka aştiyane parta siyasiya Kurdî ya resen Partiya HDP şiya 80 kursiya bi dest xwe ve bînît. Lê dewlet kera Tirkiya hebûna Kurda li Bakurê Kurdistanê ji qebûl nekir. Çûn parlamentarê Parlamentarê Parta HDP û çendîn serokê şaredariya û çendîn karbidestê Gelê me li Bakurê Kurdistanê evêt ku bi dengê dengê neteweyê Kurd li Bakurê Kurdistanê bûye parlamentar û serokê şarewaniya dewleta dagîrker a Tirkiya pê qebûl nebû çûn hemî zîndanî kirin. Li kêra dinyayê heye? Li kêra dinyayê heye parlamentarekê wekû berêz Selahedîn Demîrtaş hevserokê Parta HDP'ê zîyatir 90,000 denga bînît ev rû ket zîndanê de bî. Li kêra dinyayê heye? Başûrê Kurdistanê heceta PKK çendîn hêriş dikete ser Başûrê Kurdistanê bi sedan xelkê sivîl yê şehîd bî bi destê top û teyarê Tirkiya zîyatir 50 gundê hatiye çûlkirin xelkê mal û milkê xwe têlay. Ev he ya rûn û aşkera ye dewleta dagîrkera Tirkiya hewl didet Kurda bisirîteve nasnama neteweyî Kurd nehêlît. Rastî da lazim e hemû neteweyî Kurd baş bizanît hebîna Kurda li her parçeka Kurdistanê dewleta Tirkiya pê hezm nakin, pê qebûl niye, pê qebûl niye neteweyî Kurd rastî. Li ber hindê lazim e neteweyî Kurd baş baş bizanît ku gelê Kurd zîyatir 60 milyon Kurd a evrûke nizîkey 60 milyon Kurd a evrûke li cîhanê dayê belavî. Neteweyî Kurd wekû hemû neteweyî dinyayê mafê hey, kulturê hey, zimanê hey, axa hey, çito Farisa Farisa ax heye û kultur û ziman hene û nasname heye, çito Ereba maf heye û ziman heye û kultur û zimanê xwe hene, çito Tirkiye hene, em îş wekû neteweyî Kurd li hîç miletekê dinyayê kêmtir nîne, meş wekî hemiya kultur û em îş wekî hemiya xudan kultur û ziman û şeref û kerametîn. Em neteweyê Kurd wekû her neteweyekê dinyayê Xwedê em ê xulqiyet kirî. Erdogan em xulqiyet nekirîne heta careka dî nasnama me li me werbigrîte ve kultur û zimanê me men'e biket. Ber hindê lazim e neteweyê Kurd xwe hişyar bikete ve bizanît neteweyê Kurd li Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê xeteriyateka geleka mezin ya li ser. Ev e gelek nemaye peymana dijminê neteweyê Kurd berî 100 sala bibîte 100 sal gelek nemaye careka dî hemû xewna Erdogan ew e careka dîke Kurda nav bete ve. Evet. Niha li gel ku dîrok jî nîşanî me dide ku heta niha bi peymana Lozanê Kurdistan kirine çar perçe û dîsa hewl didin Kurdan bên beramberî hev û li dijî Yekîtiya Netewe Kurd parçebûnekê çêkin. Li gel vê yekê çima PDK di vê yekê de israr dike? Her wiha lazim e ku partiyên Kurd ên din li hemberî vê yekê helwestek çawa nîşan bidin? Belê ev e zor nemaya bîte 100 sal wekû berî 100 sala wekî nûke bibîte 2023 dibîte 100 sal ku Kurd hatîne parçekirin. Nûke hemû xewna Erdogan ew e careko dîke da parçe parçe biketeve. Ez daxwazê hemû layenê siyasiyê yê Herêma Kurdistanê dikem, yê her çar parçê Kurdistanê bikem hewl biden li gel Partî Demokratî Kurdistan hewl biden evên kê eva kêşa çareser bikin we neken gelê Kurd xwîna hezaraha şehîdê qehreman eve çendîn sal e gelê Kurd hezaraha kur û kiçêt me qehremanêt me giyanê xwe yê fîdayê evê azadiyê û evê axê kirî we neken careko dîke ev neteweyê Kurd careko dîke xwîna wan belaş biçît. Ez daxwazê li hemû partiyê siyasî dikem, ez daxwazê li Partî Demokratî Kurdistan dikem, bila Partî Demokratî Kurdistan û hemû layenê siyasî baş bizanin zerermendê êkem li vê leşkirkêşiya Tirkiya Partî Demokratî Kurdistan û hemû neteweyê Kurd dê bît. Rastî lazim e hest vê berpirsyariyetiyê bikin, lazim e rêkê li vê dagîrkeriyê bigirin. Gelê Kurd baş bizanît ev hêrişa nerewaya bo ser Başûrê Kurdistanê hîç peywendî PKK ve niye. PKK wekû hêzeka resena Kurdî ev he zîyatir 30 sala dewleta dagîrkera Tirkiya hêrişa dikete ser PKK. Dewleta dagîrkera Tirkiya baş dizanît neşêt PKK di nav bibet. Bes hewla dewleta dagîrkera Tirkiya û hemû dijminê neteweyê Kurd ew e şerekê birakujiyê dirust biket. Şerekê birakujiyê bi tenha armanca dewleta Tirkiya dê cêbecê bît eger şerê birakujiyê nav neteweyî Kurda dirist bibît. Daxwazê li hemî neteweyî Kurd dikem, hemû layenê siyasî bikem, Parlemanê Kurdistanê dikem, Serokatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Serokatiya Herêma Kurdistanê dikem hewl bidin diyalogekê rêk bêxin, nehêlin bernamê Tirkiya û îtîfaqa berî sed sala careke dike dubare bîteve û cêbecê bibît. Bi rastî gelê Kurd yê di xeteriyateka gelek geleka mezin de. Kêşa dewleta Tirkiya nek Rojavayê Kurdistanê ye. Kêşa dewleta dagîrkera Tirkiya nek Başûrê Kurdistanê ye. Kilîla çareseriya Hemû kêşêt dewleta dagîrkera Tirkiya tenha azadkirina Berêz Ocalan e û Îmralî ye. Bila dewleta Tirkiya baş bizanît neşêt neteweyê Kurd bi nav bibet. Bila dewleta dagîrkera Tirkiya bizanît tenha tenha kêşa wa dê çareser bibît rêka diyalogê re digel neteweyê Kurd durist biket. Neteweyê Kurd evro nizîkî 60 melyon Kurdan e, bi sedan qehreman, bi sedan Xelkê rûşenbîr, sedan xelkê kurdperwer ev rûke neteweyê Kurd yê tey. Hemî dijminê dijminêt neteweyê Kurd baş bizanin neteweyê Kurd roj bi rojê dê berev pêş çît, dê berev azadiyeka geleka mezin çît, neteweyê Kurd nayê tev paş. Lazim e dewleta dagirkera Tirkiya tecrüba Saddam Hisênê werbigirît. Saddam Hisênê Zîyatir 500 gundê di Başûrê Kurdistanê wêran kirin, zîyatir 182 hezar Kurd enfal kirin, kêmyabaran kirin, neşiya Kurda di nav bibet. Lazim e lazim e dewleta dagîrkera Tirkiye û Erdogan vê tecrûbeyê dubare neketeve baş bizanî di neteweyê Kurd roj bi rojê dê berev pêş çî tu nayê tev paş. Evet. Mamoste bawer dikim cêrana te çû ekran lambaya te çû. Bibûre kehreba me çû bibûre. Tişt nabe. Em pirsa dawî bipirsin. Yani niha em dibînin ku li Şengalê jî dîwarek tê avakirin. Dîsa li Mexmûrê tê dorpêçkirin. Û gelek caran li dijî Zap, Metîna û Avaşînê operasyon pêk hatin û bi ser neketin. Gelo wê çiqasî di vê operasyonê de bi ser bikevin, çiqas encam bigirin? Bi rastî de ev hêrişa dewleta dagîrkera Tirkiya renge rêkeftina gelek welata bît yan evê dijminê neteweyê Kurd yan beşekê Erebê şofînî bît evê evê Iraqê bihendê hesken li her du rexa ra hêrişê bikene ser Şingarê ji nav biben û bo bo dewleta dagîrkera Tirkiye û hemû neteweyê Kurd hîç ferqa Rojavayê Kurdistanê û hîç ferqa Şingarê û hîç ferqa Amedê û hîç ferqa Kerkûkê nîne. Ewan hewl diden careka dî ew rêkeftina sed sala cêbecê bikene ve. Bi wan hîç ferq nîne. Ber hindê dewleta dagîrkera Tirkiye û hemî dijminêt neteweyê Kurd dê hemî hewlêt xwe êxneger Kurda nav biben. Ber hindê lazim e gelê Kurd gelê Kurd gelekî hişyar bît, nek tenê layenê siyasî belku hemî hemî xelkê Herêma Kurdistan, Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, revenda Kurdî li Ewropa hemî pêk ve xwepêşandanêt melyonî bikin dijî dijî leşkirkêşiya Tirkiya sinûrekî bo vê leşkirkêşiya Tirkiya danên we neken îtîfaqa berî sed sala careka dîke cêbecê bikete ve rastî. Belê gelek spas dikim mamoste. Gelek spas ser çava bibûrin kehreba me qet'e bî. Xem nake, xem nake. Yani şert û mercên teknîkê em dizanin. Belê temaşevanên xwe bûnê, em geştin dawiya bernama xwe, me hewl da ku em balê bikişînin ser geşedanên Başûr û polîtîkayên PDK û AKP yên li dijî Kurdistanê. Her wiha li hemberî vê yekê girîngî û wateya yekîtiya gelê Kurd ku di vê sedsala 21emîn de çawa yekîtiya xwe pêş bixe û li dijî van êrîşan xwe biparêze. Em gehiştin dawiya bernama xwe heta carek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de dema xweş.